Wan tenê bi navê welatên xwe bihîstine, lê ew bi xwe ji dayikbûyê biyabanên Sûriyê ne. 24 zarokên DAIŞ'ê yên biyanî ku di şerê ji navbirina dawî pêgeha wê rêxistinê de li Baxoz dê û bavê wan hatine kuştin, ew ji mirinê rizgar bûne û niha di bin konekî de li kampa Eyn Îsa dimînin. Min Misir, li Gîze. Ez ji Misirê me, ji Cîzê me. Em li Baxozê dijiyan. Bi balafiran em hatin bombebarankirin û dayik û bavê min mirin. Ez ji Rûsyê me. Em li Baxozê bûn. Li wê derê bombebaran hebû. Bavê min mir. Temenê wan ji heft meh heya deh salan e. Ji Pakistan, Tacakistan, Ozbekistan, Daxistan, Endonûsya, Misir û Iraqê ne. Lê bi zimanê erebî diaxivin û bi hûrî behsa şer û bikaranîna çekan dikin. Rêveberiya kampê deh jin ji bo xwedîkirina wan diyar kirine. Ev zarokana hatin ji qîbelê paristinê de ji me re hatin piştî ku xelkê Baxoz tobaran bûn ew jî derketin hatin dê û bavê wan hatin kuştin û ew jî hatin kampa Eyn Îse jiyana xwe hat kampa Eyn Îsa de dikin. Hêviya me ji welatiyê wan bi zarokê xwe ve werin zarokê xwe bibin welatê wan. Ruqeya xelkê Misrê ye. Her du ling û çavê xwe yê çepê di dema revê de ji dest daye. Ruqeya xwe ji civakê dûr dixe û bi hêviya wê yekê ye bi çavê mayî ew û hevalên xwe aramiyê bibînin. من وين انتي؟ تاجكستان. وانتي؟ من من داغستان. Daxistan, Tacakistan, Pakistan, Ozbekistan û Endonûrsya û çend welatê din zarokê wan di nava vî konî de li vê kampê piştî ku dê û bavê wan di şerê DAIŞ'ê de hatine kuştin ew li vir dimînin. Rêveberiya kampê jî daxwaz ji welatê wan dikin bi hewara zarokê xwe ve werin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kampa Eyn Îsa.